Hunermendê navdar Şivan Perwer di perçe vîdeoyekê de ku li ser torên civakî belav bûye tê de behsa xoragiriya xelkê Rojavayê Kurdistanê dike û pesna wan dide, herwiha amaje bi şerê Efrînê dike û dibêje ku PYDê nehişt ku hêzên pêşmergeyên roj derbas bibin û li ser afirandina bihaneyan ji Tirkiyê re rişt bûn. Herwiha diyar dike ku çawa rexne li ser li strana wî ya li ser Efrînê hatiye kirin, axaftina hunermend ya ku li stûdyo xwe li Ewropayê tomar kiriye em ê bi hevdû re lê guhdar bin. Dê helbet xelkê me yî Rojava xelkekî bijarte ye. Bîbî mêzeke cîgerxwîn ji hêla Mêrdînê çûye Kamişlokê. Ji te re bibêjim Nûrî Dêrsimî ji Dêrsimê çûye li Efrînê ye. Bedirxan çi bû çi Bedirxan? Celadet Bedirxan çû li Şamê ewa wî li wir e. Mala Cemîl Paşa, mala ji te re bêjim Ewnî Begê Sûrekî, Zaza û ewa bêtirê xwe li wê hêlê yanî xelkê me yê Rojava xelkekî di mesela netewa kurdayetî de bijarte ye. Û bêtir ji eşîrkî zêdetir xelkê me yê rojavayî netewî bûye, rastî netewî bûye. Ew pir eşîrkî nafikirin yanî. Kurdê êzdiyê wir bin, misilmanê wir bin, xristiyanê wir bin bêtir bi heve didin distînin. Mesela li bakur hîn êzdî û misilman kurd nika bizewicin belem li rojava dizewicin. Beku gihiştine tala ramanek netewî. Ew bêtir Kurd û Kurdistanî girîng dibînin. Zane em her du Kurd in, dikarin bizewicin ma çi bûye? Çi xirabî heye? Na li wir meselê olî işte wisa girheviya çêdike car heye. Ez nabêjim ile bila dikin da nakin kêfa wan e. Gava mirov dibêje aw şivan dixwaze me bike misilman. Ya dê Kurd û Kurdistanî bin, azadîxwaz bin. Ha kes kesî negotiye ama dîndar bin. Zanî çiqas dîndar dibin hû qas welat û azadî ji bîr dikin zatî. Zanî wisa dibe. Ê dîndar dibin jî ya dîndarî ew her axê. Ax, dîn bêtir axê tîne ziman. Ê ka tu çi dereceyê axê hez dikî? Ka axa te? Hubbul weten minel îman di Qur'ana te jî nivîsandiye. Ka çi dereceyê qîmetê didi wê axê? Zane? Yani tu bê welat bî îmana te tune. Ê baş e. Ka viya qet nafikirin. Ber wê yekê na yani Rojavayê Kurdistanê Pir xizmet kir. Xizmeta xwe di her her warî de çêbû. Kîja Kurdê kîja hêlê hat hemêz kirin, alîkariya wan kirin. Hemû di wir derî re derbas bûn. Zane, xizmeta hemiya kirî. Lê îro ketine ketî astengiyek mezin. Cîkî wek Efrînê cîkî bi rastî koşa Kurdistanê her bedew bû. Gerek nehiştana Efrîn têkeve wê derecê. Çima? Mirov qehremaniyê dike lê ne qehremaniya ku sa kelereq. Gelek şehîd dan. Tu nika bi bi bîranîna van şehîdanan bikene. Tu carî nikarin. Na. Mirov ber tê xwar. Bi hezara keç û xortên me şehîd bûn. Ji derve de hatin wir, yê li wir. Berxwedanek mezin çêbû. Belem ez siyaset rexne dikim. Çawa? Em bêjin çûn Efrînê. Okey, xelkê me piştgiriya Efrînê kir. Yaw piştgiriyê bike, xelkê wir baş amade bike, bibêje hûn warê xwe, erda xwe baş biparêzin. Em ê çi destê me we alîkariya we bikin, em ê pişt we bisekinin. Ez naçim Heykelê serokê xwe li wir danaynim, ban tirkan nakim, nabêjim de were. Wa tu nika bi me. Ez partiya xwe naxim dewrê û sembolîze nakim li wira. Zane, mirov hinekî siyasî dimeşe, mirov hinekî dîplomasî dike. Yanî heger wisa hereket nebûbiya ji tirkan re jî Derfet çênebû ku êrîş bikirana. Li vir û li wir xelkê hemû rabiya, bê hêl, bê tenê yek rêçe siyasî, bi rêçe netewî miletê hemû hev bikirta rabiya, tirkan nika wisa bikirana. Lê mixabin guh nedan kesekî, got em û ji me pêvîtir ne kesek. Bi hezara pêşmergê Rojava hebûn, nehiştin ew jî werin. Ma ne Kobanê heger pêşmerge nehatibiyana ma halê Kobanê çi bû? Ne wek Efrînê dibû. Xirabtir dibû. Xatira pêşmerge te dî? Ya me nê bîşte bigota bo Efrînê jî pêşmerge were. Gelê Kurd were. Şivan tu jî were. Ez jî biçûme ya. Min stran gotî derdikene min dayika Şivan û niza kê çi bila boy Efrînê stranê nebêje em naxwazin. Walla ver hat ji min re ev peyam hat ji min re yanî. Ya min got dayika min xwe delal paqij dayika min jî.